Navê ofîsa parêzgar. Komîsyona Bilind a Serbexwe ya Hilbijartinan Ofîsa Duhokê digel nûnerên partên siyasî kom bû. Ew jî li dor qonaxa nîşadana tomara dengderan bo hilbijartinên bêt yên Civata Nûnerên Iraqê û belavkirina karta nû ya bayometrî. Lê beşek ji layenên siyasî têbînî li dor çend xalekên komîsyonê hebûn. Giring ew e ku mawê hilbijartina navbeyna duwazdehê pênc û ne duwazdehê pênc e, mewîdê nîhayî e ne nîhayî ye, dumahîk e ne dumahîk e. Ev e cihê sirincrakêşê bî, gotî hêj biryara kotayî nehate danê. Xala dî ya here giring ew e dam û dezgayet ragihandinê. Gotî em ne mulzem in wekû komîsyon meselen di ser dam û dezgayet ragihandinê mîdyaya mulzem bikin bo van tişta. Belê îro ke em dibînin meselen qenalê erebî bo nimûne Selahedîn li ser şaşa televîzyonê berê xelkê dit bo barometrî û bo tescîlê bo bîtaqa niştîmanî. Ev wez'ê darayî xelkê de. Mesela wez'ê darayî yanî ev e bargiraniyeke geleke mezin e li ser xelkê. Em têbîniya me ew bû ku heger bişên çi bi jimara merkeza zêde kin. Yanî ew lê bikin ku barê xelkê sivik bîtin bişên muracaa van van seran kin. Çunkî tenha rêk ku xelk derbirînê hestê xwe bike întîxabat e. Yanî divêtin em hem hemî harîkar bîn ku wî mafî bo wî xelkê desteber kin. Komîsyona Bilind a Serbexwe ya Hilbijartinan Ofîsa Duhokê jî dibêjît, Me dexwest ji layenên siyasî kir zêdetir hewl bidin xelkî han bidin bo xwe tomar kirinê. Ev rûkê kombûna me digel ayanên siyasî ya sê çar layî bû. Layê êkê ev e bû ku me daxwaz lê kir, ev e me tomar vekir, xelkê xwe han bidin seredana bingehê tomarkirinê kir çimkî bes ev şanseyê mayê. Heta hevdeyî 12 heger yekê kêmasiyek hebîtin mafê te'neyê heye li sicilê bidetin. Heger ev qonaxe xilas bû êdî me'lûmatê di xelkî dirust bin dirust nebin komîsyonê çi bû biketin. Çunkî me li sî pênc 2015 siciliya vekirî heta vê gavê ya berdewam e. Ev xelkê seredan nekirî. We vê demê me destnîşan kirî jî bi kar neyîntin bûn dê ku seheke de me'lûmatê dixwe, pêzanînê dixwe, hingê bi tebîî vê mafê gazindê nabîtin komîsyonê bikete ve. Ew nuqteyek. Nuqta duwem ku em bijîn xala duwê babetê belavkirina karta dengdanê ye. Hîn pê agehdar in yanî bo pêzanînê tewa pêzanînê yê dibînera jî şivê dîwe ji bo yekî ya bitaqê dengdanê geşta parêzgeha Duhokê ku pitir ji 319 hezar bitaqa bûn. Li van du rojan bo qonaxa yekê zêdetir ji 300,000 bîtaqên dengderan gihiştine parêzgeha Duhokê û piştî pêdaçûnê dê li ser bingehên dengdanê hêne belav kirin. Hejî gotine li parêzgeha Duhokê 793,000 kesan mafê dengdanê heye bo hilbijartinên civata nûnerên Iraqê ku wesa biryar e li dazey meha pênc ya sala bêhêt bêhne encamdan. Nijar Mihemed Kurdsat News, Duhok.